Birêz Serxwebûn dema we xweş be. Li Dêrhafir vê gavê rewşeke çawa heye? Doh ji sibehê heta êvarî şer hebû. Wekî ku we ragihand sê şervanên we jî birîndar bûbûn. Halê hazir li wê derê çi diqewime? Yanî Qesedê li beramber van êrîşan çi dike û çi encam ji wê derê derketine? Serî de dambas û silav rêz hemû guhdarvanên hêja re. Yanî duhunî me ragihand zaten demê nîvro de bi êrişeke xayintî dîza wekî hertim quwatên hikûmeta Şamê yanî nemerdanî dîza êriş kirin sê şervanê me ku erka xwe ser erka xwe bûn birîndar bûn. Di saetên esr mixrib da jî dîza êrişî hêzên me ewlekariya hindir kirin çar hevalê me dîza birîndar bûn. Ew me rayê giştî re ragihand û piştî wê jî em tolhildan berê xetra berê jî me got. Dema ku şervanê me birîndar bin yan gelê me birîndar bin, em bê bersiv nabînin û em ê tola wan jî di saniyê de, di saetê de, di wextê wê de rakin. Piştî me ragihand zaten me jî bersiva wan em tund da. Yanî ev quwatî heyî niha qarşê me quwateke quralên şer tê de nînin, ehlaqê şer di wan de nînin yanî. Bo ber wê jî her tim êriş dikin û zaten bi drona êriş kiribûn. Yanî hêza wan ê ku ku têkevin satirê êriş bikin nîne. Di xayintî dûrî de tenê davêjin. Yek bi sîlahê giran, çekê giran dest pê dikin, di du bi ev drona. Ê me jî wekî qesedê me bersiveke wilo cidî rast neda yanî bi rastî jî ji ber ku me quralên xwe hene ku hene quralên ku agirbesta ku rêveberiya me bi Şamê re îmze kirî bin denetima hêzên navnetewî de, ji ber wê em li we quralê xwe û li wê îmzeyên ku fermandarê me avîtê em xwedî derdikevin. Ama em wek qesedê heta cihekî sebra me heye. Cihekî şinda artiq bersivê tuncî wê dewleta Şamê bînê. Belê. Yanî niha rewş li wê derê çawa ye? Di van kêliyan de tu êrîşek heye, tu tevgerek heye, herî dawî dîmen wê neketin destê me ku balafirek wan a ku bê biteqe ketiye destê Qesedê de, yanî li wê derê hîna çi diqewime, rewşeke çawa rû dide? Niha ev niha di va kêliya de niha sekînê. Ema donî heta vê seherê jî tevgerê wan hebûn bi sîlahê giran bi dronê. Ev dronê ku dişixin hemûyê tirkan zaten tirk didin wan. Bi salma sîneha tirka çê dike û didê va çetane ev çetane bi kar tînin. Ev çetane hem niha hazirtê wekî xwe didin xuyakirin û hazirtê şerin û wilo ew dikin ema di bin re birin xayintî tên. Yanî wilo açiq nayên. Dixwazin tehrîk bikin hêzê me. Hêzê me di mewziyê xwe de ne. Dixwazin wan tehrîk bikin ev agirbesta heyî li me biqulibînin. Aramiya heremê aramiya ku niha di heremê de heye binpê bikin, xirab bikin. Yanî ev çete karê wan ev e, başka ti karê va çeta nîne. Niha va deqa de sekinandinek heye. Ema hazirtî wan jî hene ku xayintî êrişî nuqtê me bikin. Quwetê me hazir e yanî. Hêzê me jî hazir e û em amade ne jî her tim. Em em li benda telîmatên fermandarê xwe ne. Em wekî quwetekî ku niha li qarşî me kîjan nuqte, kîjan fesîle got serî xwe şer bike nîne. Em hêzeke profesyonel in, me dinyayê de xwe dayî qebûlkirine. Em benda telîmatên fermandarê xwe yê jor in. Dema ku telîmat were ji me re were wê demê tiştî heyî em ê ra nîşanî raya giştî bidin ku ino ev quwete ku li qarşî me ne ew quwete ku kanibe vê Sûriyê rêva bibe. Belê. Ez ê wê jî ji we bipirsim. Li aliyê din ê rê dûrî we derdora 50 kîlometreyan Şêx Mexsûd û Eşrefiyê niha ew dibe. Yanî Satirên axê datînin, çekên giran li derdora wan bi cî dikin. Hûn çawa li vê meseleyê temaşe dikin? Yanî ew çekdar di navbera we û Şêx Mexsûd de ne û ew jî li gor peymanekê yanî xweseriyek xwe li wê derê wergirtiye. Hûn çawa li wî dîmenî temaşe dikin? Çi bandorê li eniya we ya Dêrhafirê dike ev gavên han? Yani ev em açık bêjin. Ev 14 sal e gelê me li Şêx Mesûd Xerbî Şerqî Eşrefiyê ber xwe dide. Li hemberî hemî feseliyên ku nahî û xwe bi nav kirine hikûmeta Şamê Emşat in, Hemzat in, ev Ehrara Şam in, ev DAIŞ hat êriş kir, dewleta nîzama ku çûyî wayî êriş kir. Miletê me li wir ber xwe da. Destkeftîn û miletê me li wir in. Wek qesede Şêx Mensûd Xerbî Şêx Mensûd Şerqî ji bo me xeta sor e. Êrişbûna êrişek bifikirin dewleta ku heyî bifikire êrişî Şêx Mensûd Şerqî bike bersivê tum jî bîmnê. Yanî ev ev qutbûn e. Yanî qutbûnên dibêjin qesedê qutbûnê dixwaz ema xuya dike di ser rûyê erdê belî dike yanî. Derdora cî ku alanê qesedê heye hemî rê qut kirine satir çêkirin ne ku qesedê ev satir çêkirin. Ne ku qesedê rêkê navbera xwe û hikûmeta Şamê de qut kirin. Ne ku qesedê quwetê xwe, tank, topê xwe, tiştê xwe anî qarşî qarşî hikûmeta Şamê û haciz çêkirin ku şer bike hazirtê şer dike. Ê ku hazirtê şer dike ew in. Ê ku rêka digire ew in, ê ku qutbûna Sûriyê dixwaze yek jî hikûmeta Şamê hikûmeta ku na heye. Ew bira nefikirin ku êrişî Şêx Mesûd Xerbî bikin yan Şêx Mesûd Şerqî bikin. Û bira nefikirin jî ku ew quwetê wan e qarşiyê me hîne quwet wan e pêşiya me girtine. Dema ku Qesedê têkeve êrişê jî dinya alem dizane ku Qesedê çawa rola xwe dilîze. Hena me hêzê xwe teknîka xwe heyî me neda pêş. Me hêzê xwe profesyonel dernexistê. Me quwetê xwe qumandos, ew quwetê me hane taybet me hîn hena yek quwet neday pêşê. Hêza me heyî, tîmê me heyîne, tenê em di mafê xwe yê parastina rewa de mane. Ema heta cekî însan dê parastina rewa de bimîne. Piştî cekî sebra însan namîne. Yanî ev jî em banga hêzên navnetewî dikin. Madem ev agirbest di navbera me û Şamê de pêş ket û hêzên navnetewî jî vê agirbestê rêva dibin, Bence ev hikûmeta heyî û yerînên tund bidin vê hikûmeta heyî. Heke şer bi vî re be, bi xayintî, bi namertî tim wilo êriş bikin, quwetê me birîndar bibin, em qebûl nakin. Ti caran wê bersivê tund jî hikûmeta ku li qarşî me jî bîbinê. Belê. Serxwebûn Kobanê yek ji fermandarên Qesedê. Gelekî spas hûn beşdarî bernameya me yan jî nûçeyê me bûn. Him rewşa li ser erdê û him jî helwesta xwe ya li hemberî hikûmetê we bi me re bi parve kir. Sax bî spas.